Ez delal im, delala çavê stêran, delala. Ne em ê ji xwe re jiyanekê ava bikin. Em ê ciwan, jin ji vê qirkirinê, ji vê pençê qirkirinê xilas bikin. Em ji bona wî milîtan in, ji bona wî pêşeng in. Civakekî me, me dema ez dibêjim tenê, tenê ne dewleta Tirkiyê ya faşîzma AKP, MHP. Her çar perçê Kurdistan, Rojhilata Navîn sîstemê ku heye faşîzm e. Ser qirkirinê ji xwe jiyan dike. Rastiya sîstema kapîtalîzm û modernîte netew-dewlet ew e. Bi rihê berxwedaniya Adarê, meha berxwedaniyê ye. Berxwedaniya gelê Kurd e. Berxwedaniya Mazlûm Dogan û hevalê wî di zindana de. Ew berxwedaniya ku dersekî pir tûj da dijmin, da dewleta dagirkerî faşizmî Tirk ku qet ji bîr nake. Bi rihê jina azad, jina ku pêşengtiya şoreşê kir, ew şoreşa azadî, şoreşa rûmetê pêşengtiya wê kir. Di kesayeta Şehîda Heqîqetê Raperîn Amed di kesayeta xwe de çanda berxwedaniya Apoçiyetê ew çanda berxwedaniya Apoçiyetê di kesayeta xwe de xwedî kir. Di wê çandê de, wê berxwedaniyê de dersekî da dijmin. Ku ew ders ti carî qet nayê ji bîr kirin. Di her çar perçê Kurdistanê de ew çanda Apoçiyetê da xuyakirin. Di bin vî konî de banga me çi kesê ku Kurd be ku ez dibê ez Kurd im, gerek em yek dest bin. Yek dest himberî vî dijminî em bisekinin. Îdî bes e! Dijminê xwe re bê îdî bes! Gerek em şehîdê xwe biparêzin. Nirxê şehîdê xwe biparêzin. Xwedî li şehîdê xwe derkevin. Gerek em ji dijmin re bê bes e îca. Nema ji te tê qebûlkirin. Em wekî Kurd tu nikari me tu nebike. Heger te raperînik şehîd xist, bi hezar raperîn me tola wê rakin û rext û sîlehê wê li erdê namînin. Dijmin qet nikari vîna me bişkîne. Ji ber em hemî ser fikr û felsefa serokatî em rabûne. Ser fikr û felsefa Rêber Apo em rabûne. Em ê bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin û soza tolhildanê didin. Bi rastî jî şehîd bi xwe tarîfa xwe rast ewna bi xwe ne. Ji bona şehîdan çiqasa mirov bibêje lê esas kesayeta şehîd ew bi xwe ji bona gelê xwe. Ji bona welatê xwe, ji bona netewa xwe ew ya bi xwe terîf dike. Hevala Raperîn dema ku em behsî bikin, em ê bêjin keça çiya, em ê bêjin keça gel, em ê bibêjin jina azad. Ya ku fikir û ramanên Rêber Apo ji bona ku kanibe di nava civakê de bi rêxistin bike, di warê avakirina sîstema netewa demokratîk hevala Raperîn xwedî berpirsyartiyeke gelekî mezin bû. Hevala Raperîn dîwana Kongra Gel ya piştî ku Rêber Apo sîstema KCK'ê damezrandin careke dîn di meha Newrozê de bû. Meha Newrozê îlankirina KCK'ê hate pêkanîn û hevala Raperîn ji bona ku sîstema civakê di warê komîn de, di warê meclîs de, di warê rêxistinkirina civakê û perwerdekirina civakê de hevala Raperîn xwedî kedeke gelekî mezin bû. Û tenê ne di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ji çiyan bigire kar û xebatên ku dayî meşandin hetanî Ewropa hevala Raperîn kar û xebat dayê meşandine. Û Rêber Apo her tim ji bona ku jin bibe pêşengê civakê hevala Raperîn li ser wî esasî civak bi rêxistin dikir. Ji bona wê em di meha Adarê de ne, meha berxwedaniyê de ne, meha ku him em gelek cara di komkujiyê re derbas bûne û him jî berxwedaniyên bê hempa hatine meşandin. Em pêşiya me heştê Adarê heye, şanzdeyê Adarê heye, danzdeyê Adarê heye, ev na hemî di meha Adarê de ne û em hevala Raperîn di meha Adarê de merasîma wê çêdikin. Ez bawer dikim ku dema tiştên ku hevala Raperîn ji me dixwest, him em wekî hevalên wê û him de jî wekî gel em pêk bînin, em ê jiyaneke azad, jiyaneke wekhev, jiyaneke adil, jiyaneke pirçandî em ê bidine meşandine. Ji ser vî esasî jî pêwîst e kî em kesayeta hevala Raperîn bixwînin. Kesayeteke çawa netewî bû? Çawa bê ferq û cudatî nêzîkî gel dibû? Çawa esas dikir ku fikr û ramanên Rêber Apo ya netewa demokratîk di nava civakê de pêk bîne? Çawa dixwest ku jinên azad ji bo nekaribin bibine pêşeng çawa bi rêxistin dike? Çawa civakê ji bona ku dijminê hov nas bikin çawa gel bi rêxistin dike? Hedef û armancên avakirina komîn û meclîsan girîngiya wê di nava civakê de çi ye? Civakeke ne bi rêxistinkirî ji çi re vekirî ye? Rêber Apo jî gelek caran hat harî ziman, civaka bê rêxistinkirî ji qetilama re vekirî ye, ji belavbûnê re vekirî ye, ji koçberî re vekirî ye, ji talanê re vekirî ye, ji kuştinê re vekirî ye. Ji bona wê jî pêwîst e kî. Tiştên ku hevala Raperîn dixwest di nava civakê de pêk bîne, pêwîst e kî em hemî berpirsyar bin û em karibin rastî jî him di kesayeta xwe de û him di jî nava civaka xwe de pêk bînin. Hevala Raperîn hezkirina wê ji gel re bê sînor bû. Bê sînor hezkirina wê ji jin û civakê re bû. Ji bona ku em karibin vê hezkirinê di nava xwe de pêk bînin ji ber ku her dijminê me li ser me kar kiriye ji bona ku ev hezkirinê ji nava me derxînê. Her tim me bê hezkirin bihêlê, her tim me belav bike, her tim me bike dijminê hevdu û li ser vê siyasetê bike. Ji bona ku vê em bikin, pêwîst e di serî de em di kesayeta hevala Raperîn em bixwînin. Çawa hevala Raperîn karibû ev kesayeta di xwe de bide avakirin bê ferq û cudatî? Hevala Raperîn li Ewropa jî kar kiriye, li Rojavayê Kurdistanê jî kar kiriye, li Başûr jî kar kiriye, li Bakur jî kar kiriye. Kesayeteke netewî di kesayeta xwe de daye avakirin û hedef û armancên wê jî ji bona ku fikr û felsefeyên Rêber Apo di nava civakê de pêk bîne.